Pêvajoya aştiyê û mafê hêviyê, felemez ulu. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku bi hewldanên bêhempa û vîzyona stratejîk a Rêber Abdullah Öcalan hate destpêkirin, tevî ku salek zêdetir di ser re derbas bûye jî di asteke giran û krîtîk de dimeşe. Tevgera azadiyê ji roja destpêkê ve ji bo avakirina bingeheke demokratîk û aştiyane hemû gavên pêwîst avêtine û dilsoziya xwe ya ji bo çareseriyê nîşan daye. Lê li hemberî vê daxwaza ji dil, nîzîkatiya dewleta Tirk û hikûmeta AKP her tim li ser bingeha taktîkên tewandin, paşvekişandin û parastina statûkoyê xwe bûye. Pêvajo ji ber neavêtina gavên hiqûqî, siyasî û desturî ya ji aliyê desthilatdariyê ve bizanebûn hatiye xetimandin. Sedema herî mezin a ku hikûmeta AKP gavan navêje nebûna vîzyoneke rastîn a çareseriyê ye. AKP pirsgirêka Kurdî û pêvajoya aştiyê ne wekî pirsgirêkek çarenûsî û mirovî, bêhtir wekî amûreke pragmatîk ji bo parastina desthilatdariya xwe û qezençkirina hilbijartinan dibîne. Ji aliyekî ve kodên dewletê yên klasîk û tifaqa netewperest nahêlin ku reformên radîkal ên qanûnî werin kirin, ji aliyê din ve jî geşedanên li herêmê bi taybetî fobiya pêşketina pergala demokratîk a li Rojavayê Kurdistanê tirs û fikarên dewletê kûrtir dike. Dewlet li şûna ku aştiyê wekî firsendekê bibîne, hegemonyaya xwe ya leşkerî diparêze û bi ısrar di serarastkirina qanûnên bingehîn ên wek qanûna hilbijartinê, qanûna antîterorê û mafên welatiyê wekhev de bi paş ve gav davêje. Ev nêzîkatî nîşan dide ku desthilatdarî tenê dixwaze pêvajoyê ji bo berjewendiyê xwe birêve bibe, ne ku pirsgirêkê bi bingehîn çareser bike. Ev demeke dirêj e ku heyeta îmraliyê nikare bi Rêber Abdullah Öcalan re hevdîtinan pêk bîne û ev astenkirin bi serê xwe binpêkirina mafên herî bingehîn ên hiqûqî û mirovî ye. Lê agahiyên ku dibêjin hevdîtin di navbera aliyan de bi qenalên cuda û derdorên cuda berdewam dikin, rastiyeke din a polîtîk derdixe holê. Rêber Abdullah Öcalan ne tenê aktorekî siyasî ye, ew mîmarê sereke yê felsefeya jiyana hevpar a gelan e. Ger ew bi qenalên cuda re di nav diyalogê de be, ev yek bandoreke erênî û dînamîk li ser pêvajoyê dike, rêya ber bi çareseriyê hêsantir dike û rê li ber hişmendiyeke nû ya civakî vedike. Laliyê din îddiayên ku di ragihandina anêzê AKP de tên nîqaşkirin, piranî wekî operasyonên psikolojîk û hewldanên manîpülasyonê mirov dikare binirxîne. Desthilatdarî dixwaze bi van nûçeyan raya giştî Kurd tevlihev bike. Daxwazên civakî daxe az talhevkirinên hêsan û berpirsyariya neavêtina gavan bixe stûya aliyê Kurd. Ji ber vê yekê divê ev îddia di hişyariyeke mezin were nirxandin û wekî parçeyek ji şerê taybet ê dewletê werin dîtin. Nexweger ev îddia rastin, çima dewlet bi fermî rê li ber çûna îmraliyê ve nake? Çima ji bo pêşveçûna pêvajoyê gavên pêwîst nabêje? Em dikarin bêjin îddiayên ku diavêjin holê û nêzîkatiya dewletê ji hev pir dûr in. Mefteya herî krîtîka vê qonaxê astengîn hiqûqî yên li dora mafê hêviyê ne. Li gorî biryarên dadgeha mafê mirovan a Ewropayê, cezayê girtina hettayê ya girankirî bêyî ku şansek ji bo nirxandina azadiyê hebe, wekî îşkence û muameleya xirab tê qebûl kirin. Komîteya Konseya Wezîran a Yekîtiya Ewropayê berê dem dabû Tirkiyeyê ku di qanûnên xwe yên înfazê de guhertinan bike û sistemekî ava bike ku mafê hêviyê bide Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din. Lê Tirkiye ji ber polîtîkaya xwe ya hiqûqî û hiqûqa dijminatiyê ya taybet ku li îmraliyê sepandiye gavan navêje. Dewleta Tirk ji tirsê ku ev guhertina qanûnî rê li ber azadiya fîzîkî ya Rêber Öcalan vebike, guh nade qanûnên navneteweyî û bizanebûn sistema xwe ya hiqûqî di asteke antîdemokratîk de dihêle. Di vê xalê de helwesta Komîteya Konseya Wezîran û Saziyên Ewropayê bi giranî cihê rexneyî ye. Tevî ku birêya hiqûqê ya sed salê tevî hemû serlêdanên qanûnî û pratîkî kirine jî, komîte di cêbicîkirina biryarên xwe de her tim giran tevdigere û li hemberî Enqereyê helwesteke tirsok û fersendeperest nîşan dide. İddiayên ku dibêjin di civîna meya Hezîranê de dibe ku mijara mafê hêviyê ya ji bo Rêber Öcalan dîsa were paşxistin. Nîşaneya hilweşîna pîvanên hiqûqî yên Ewropayê ne. Komîteya Konseya Wezîran ji ber berjewendiyên aborî, leşkerî û krîza penaberan mafên mirovan feda dike û li ser mijara îmraliyê zextên pêwîst li Tirkiyê nake.
Ev bêdengî û peşxistin bi wateya şîrîkatiya polîtîkaya tecrîdê ya AKP'ye. Li hemberî vê bêdengîya saziyên fermî, name û bangên ku ji aliyê kesayetên naskirî yên navneteweyî mîna xwediyên Xelata Nobelê, hukuknaz û parêzvanên mafên mirovan ve ji bo Komîteya Konseya Wezîran hatine şandin, xwedî giringiyeke dîrokî ne. Ev bank tecrüda li İmraliyê ji çarçoveya herîmê dibe asta gerdûnî û nîşan dide ku azadiya Rêber Öcalan ji bo aştiya rojhilata navîn şertekî bingehîne. Saziyên Ewropayê yên ku xwe wekî parêzvanên mafên mirovan nîşan didin, bi van bankan rûbriyê dirûtiya xwe tên hiştin û tên neçarkirin ku di pratîkê de gavan bavêjin. Ev hewldan îspat dikin ku parastina mafê hêviyê ya Rêber Öcalan daxwazeke huquqî û exlaqî ya hemû mirovayiyê ye. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk nikare bi polîtîkayên xapandinê yên AKP û bi stratejiyên bi paşxistinê yên saziyên Ewropayê bikêje serkeftinê. İsrara dewleta Tirk a di neavêtina gavên huquqî de hewldaneke ji bo domandina şer û krîzê. Di heman demê de dirûtî û bêdengiya Komîteya Konseya Wezîran a Yekîtiya Ewropayê di mijara mafê hêviyê de zirarê dide baweriya huquqa gerdûnî. Çareseriya rasteqîn û aştiyeke mayîn de tenê divekirina deriyên İmraliyê re mîsogerkirina mafên huquqî û naskirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan re derbas dibe. Heta ku ev gava huquqî neyê avêtin, her gotinek li ser aştiyê ji manîpülasyoneke siyasî wê de tir naçe.